Bismillahirrahmanirrahim. Bir temaşavana emir bahsa limêjê bikin ku limêj çi ye, önema limêjê çi ye wan bi çawa limêj bikin ki ku limêja me li bar Rabî alemî înşallah qebûl bibe yanî. Gelek însan elhamdülillah limêj dikin. Ama eger ji nezanî, eger ji ecele, eger ji çivek meric cana balaq dide ki me bûne şahid li camiya, li dera bi şeklekî wisa limêj dikin ki ku ew limêj nayê qebûlkirine mesela hanî. Sanki mêrik li dû damaçaka ser serî bî dibe zû ecele hem ava ecele çetê, Fatiha ecele dixwîne, Etehiyat ecele dixwîne, erkanê Yûnanê cî falan filan û cilî wî jî ne û bînin limêjê ne. Îca gelî temaşavana limêj temelê dînî İslamê ye. Keva ku temelê tiştekî saxlem be, tişkî ji bî nabe. Mesela îro nava vê bînayê de ne, vê bînaya hanekayî çiqat temelê wî saxlem be, çiqat kolonî wî saxlem be, keva ku deprem çêbe tiştek jê nabe. Deprema mezin jî were pir tişkî jê nabe, belkî ampûl heva werin bişkin, belkî hebî dehe fans bikevin ama bînan piyamîne. Za keva limêja me jî li gorî ayetê zan ayetê bixwînim, eger em saxlem bikin, belkî canan günah bikin em însanin ama înşallahu teala me günahê mezin nekin, em ê paşê jî înşallah îman xelas kin herin cennetê bi rehma xwe de. Xweda Qur'an-ı Kerim'de wa dibêje Bismillahirrahmanirrahim. İnnes salate tenha anil fahşai vel münkeri vel bagî ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak dibe Rabbi alemê dibêje ê ku limêj bike, ew limêja wî em ê jên kîtro mekî salkî we dawam kir, hêdî wê wî ji gunaha vegerîne. Keva însanekî em ê jin ku 20 sala cixare kişandiye û dev cixarê berdide, rokî diro heftekî nerê hêdî nefesayî vebû, kesebayî paqij bû, singayî paqij bû, nakoxe, berhem navêje, eyn bi vî awayî îca limêjê vî awayî me ji gunaha vegerîne mesela. İşte aynı dîsa heqê limêjê de Xwedayê Teala Qur'an-ı Kerim'de Sûreti Maûn de wa dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Feweylun lil musallîne ellezîne hum an salatihim sahûne. Wey dibe yazık be ji wan însanana, wan însanê ku limêj dikin û önemê nadin limêja. Madem ki gelî Müslümanan, madem ki em limêj dikin, ya limêj tev sibê nîvro esir eşa em têxin ser evdû bikin bira 15 deqe be. Bira 20 deqe be, bira nîv saete, 24 saet rok yanî. Ji îşekê xwe re ecele nakin ama ku tê ser limêjê qismek jî tedê ecele dikin. Îca limêj şertê beger limêjê hene. Em behsa wî bikin em ê werin ser limêjê. Şertê beger limêjê çi ne? Ku bi usulekî em herin ev bûyrin tuwaletê, em xweşkayî xwe bişon, em xwe paqij bikin, tişkî merin nekeve. Piştî wî em destmêjekî xweşik bigirin, ne bi ecele. Hinek însan destmêjê ma ava dike, xweşik, gorî erkanî wî milê xwe bişon, sertavê xweşik bişon, piyê xweşik bişon vesaîre destmêja me qebûl be. Piştî wî cilê me bira paqij bin. Dibe kevin be, ne mesele? Mesele ku paqij be, em bêjin ev bûyrin pîsî pêv tune be, xweyîn pêv tune be, yan tiştekî ev pêv tune be. û berêver qîblê be. Qîble be û cêk em ê serê limêj bikin jî paqij be. Evana şertê beger limêjê ne. Îca şertê nava limêjê çi ne? Gelî Müslümanan guderî bikin. Em hatin em hêdî hazîra limêjê de ne, em ê bêjin binyetim berê min qîblê dikim. Mesela 4 rekat limêja binyetim berê min qîblê dikim, 4 rekat limêja nîvro dikim jî xwedê Allahu Ekber. Ve destê ava danî ser hevdû ji bîna ku şeytan jî pir zora me nebe û em li vîya pêşa min nenerin, arî dibin ki li pêşiya xwe li wê noxteyê binerin, daîma li wê noxteyê binerin ji bo ku hêşê me neçe cîkî dinê. Niha tiştekî bêjim, şeytan dibe ki kevak însan dibe Allahu Ekber,
اسپفت کن پوزی باش که genelde dikkat bugün genelde enek insan meclice dibe merib dibe Allah akbar باش merib şeytan dibe etkimiz ki insan o az vesvese jera çetkin peşi vittim biyali deni de çabu mevanatı nice alim dibe al peşi ve nokta binere şu bana ki şeytan jizvaratta ne be amji heşe ona den biyali neyse ama bu Allah ekber medese odani serevdu hem Şafii'nin el göre Şafii'ye hem sünnet evek hem vecehtu bخين vecehtu veceli lezi hep zanı be. Ek vecehtu ne zanı be? Hem elhamdü bخين Fatihi. Enek insanı me tabi Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke nasta'în. Ya ne be ya? Motor bir ya ne şu ne yapam burada? Tabi ben bu pedip ki. Bejin ki Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Hidi wara faham kirine. Ana fadat Kur'an'da bize ki warattilil Kur'an'a tertilen. Hidi bu khaşi Kur'an'ı. Ve Fatiha hoji qadan yani Müslümana em karbon sureteki dinci em khoynen. Mesela bize kul vallahu ahad kul auzu bil felak inna atana kal kevser ve saylekum ve qadan ve bejin Allahu ekber. Kabak meko Allahu Ekber avan desta yani Müslüman avan desta am avhan ekin. Yahut am avhan ekin. Hinek insan dikkat kin avhat kin. Hinek dikkat avhat kin. Desti hoji beriyaman bira var kibile ve am avhat kin. Secara bejin Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Tabi çavi meci bir alve lukt gibi. İca hinek insanı mı viyaji tverda bejim. Tabi Allahu Ekber orada be. Kur'an manne kattet. Kurda secara go Subhane Rabbil Azim. Hinek insan kutçe rükûye dibece avhar radbu avhat yapar. Ya bu kadar. Yani piçki xuraskin. Üsüyle uçağı kuma vakir Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Semiyallahu limen hamide bena lekel hamd. Piçki piya bisekine. Piya mücertek o ne mesela. Piçki bisekine. Am hoşik avaharın secde. Secde Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala mebejin. Kapı tese kumadane erdi. Enek insan dese ohat. Enek insan dese ohat. Enek insan dese ohat. Tinin berse ubiya oynayın. Süreda peçki merhaba zakanti. Allah'a beri peçki merhaba şekli ve bira. Ab bir şekli. Ab usul bir şekli. Ab piye hoji geli Müslümana. Enek insan mesela piye oha bilend ki. Enek piye ohat ki. Enek piye ohat ki. Peçki merhaba erdi vabın. Bu beri peçki meci liqibli ben. Yani insan bir piyaras avadatın, ya bir avabın kendi bentini vesaire. Bir süre daha hoşkayı bir peşkime, apiyeme avabın peşkime erden beri peşkime değil kibli. İca dfırdacı şey mühim çiğ mesela insan dedi şu seyirci avhakin, avhakin. Kurman ne kadar çizu tesecci arago subhane rabbil ala. Yahut ava radbe ava hem avat ki ava çapar. Ama rabun cevap şişki ava besakinin ava أمي هرن لذلك. إذا أمرابون أم بجرك أتادني من سد سوداني سر هفدو سب أسود أمرابون أم هاتن أم بجر أم هاتن فرا من سب الله أكبر أم هاتن أكو التحيات. لفردا الشكل دي هي از بينم نشان هناك إنسان ما أوها بشتمان هابينه özellikle هابينه زبستان پاکت چاکت فلانه أوها جامعه گلک جرام منشات أوهات که هم بجن گملکی وکنه atletli وکنه أوها جه درتی o merik lümeşt ki o dertte dervat çe beviya ve evlemeş kabul nabe. Benim meci beviya ve kesinlikle kabul nabe. Enbiya dikkat bugün. Atahiyat eşi kamak medresavdane serhevdu Sürede samir ve jeri binerin ama desi hayrası ama bugün ama atahiyat koyun. Enek insan cana melek kelek amrın dedi. Atahiyatun bereket savat ve selam aleyküm. Selam aleyküm. Namilat. Kurda koyun. Virajda Arabi ve hücud ajun nahil. Tahriye da Arabi hücud ajun nahil. Bejin
التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليكم في أول هي دي من بخينا كم هات أشهد أن لا إله إلا الله من بيت اللي أخو بدن بكن وحتى مقاربة جبرت اليوم الهواء بس كنا مضانين عردي كلمة شهادتها فيها كم زمان أمي اللي أخو بهجي نوغا ياخد بالك إنسان نخوشي ما باركين سون فلان اللي أخو بشي أشهد أول دينا عردي كبك التحيات ما خديها بيش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شما أم سلام ددن أم الملائكة السلام اللي ياخد سلام ددن ياخد إنسان هم نوان إنسان را كما تسأل بيجي يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيش أم في ملائكتي أم سلام ددن ياخد إنسان هم جميل وده إنسان أم نوان سلام ددن في أول مجمع خدك وقت المجمع خديها ممكن به تسبيح يخش يعني كل زمان لنا جاء يعني سيب سيجارة سبحان الله سيب سيجارة الحمد لله وسيب سيجارة الله أكبر أم بيجن برا خوشكایی چه به دارم اگه هبه کروت با آیریه دارم اگه میوه بده daha خوشه مثلا hani نمیجا به تسبیح وکا دارا به میوه نمیجا به سنت وکا دارا به میوه خوشکه فلانه بشی هم نمیجا خو سنت خوشی بکن ام في أوقات خوشكاي قبل أم نميج بك إن شاء الله تعالى الميجا مقبول به ودا تعالى برحمة أخو مقبول كيف في الميجي هدي مش قلنا بقولنا والله اللي ميجا أو بشر مربى به مربى دقاتنا كيف فتحة وتعالى أخو صح حجدو بخينه في الميجا قبول نابا يعني كان أدبين منك إنسان جامع مدتت به أما والله في الميجا في الدرس بس قبول ناك ولا بتقبلناك خليش هو هذا قبول ناك يعني ام خوشكاي من بدن ربي يخون حزير ربي يخون عنه رب خوشكاي بقدر وانت من عند خير وخشيته وانت ما ماتي خدا